Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya gunda em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye gundekî nû. Me berê xwe daye gundê Çolbistan ji xwe heleqa me yê bihurî jî me berê xwe dabû gundê Çolbistana Hecî Çolî. Îro jî me berê xwe daye gundê Çolbistan. Em ê bi hev re vî gundî nas bikin. Niha jî gundiyek li gel me em dest pê ke wî nas bikin. Merheba xalo. Ser çava ahlen ve sahlen. Tu çawa yî? Wey tu sax be. Siheta te çawa ye xalo? Baş elhamdülillah. Xalo destpêkê xwe ji me re bide naskirin. Ez Ehmedê Hisên Ehmed. Ser çava xalo. Çolbostan ji vir ji gund. Ser çava xalo. Destpêkê hinekî gund ji me re bide naskirin. Navê gund ji ku derê hatiye? Gund ji ku hatiye? Gund navê Çolbostan ji Tirkiyê hatiye. Navê Çolbostan Tirkî ye. Ev ismaya ji Tirkî jê lê kirine. Yani navê gundê we ji Bakur hatiye? Ji Bakur hatiye. Ê wala Çolbostan em ala esas dibê navekî Tirkî îca mana wê em bizabt nizanin. Manayê ji ber ku ez bawerim çol bû beriyan ha? Yarê çol wexta me hat girt çol bû berrî bû. Me hat bîr lê kola kalkê me hatin bîr lê kolan û lê ava kirin û ji wê çaxê de heta nam lê ne. Sala 1033 hatin li vê derê bîr kolan û çolbostan ava kirin. Çolbostanê jor berî ê me ava kirin. Mala Hecî Çolî ê wan berî ê me ava kirin. Êwe ê tehtanî ye? Ê me ê tehtanî ê wan ê foqanî ye. Ya navê ê me jî li ê wan kirin. Wek yanî em bêjin bi kurdî dibêjin ê jor û jêr. Jêr, eywa jor û jêr. Xalo hinekî ji me re behsa dîroka vî gundî bike. Ev gund di vegerehê çend sala, ev çend salê vî gundî hatiye avakirin? Ê ne ji te dibê 1933 me hat lê avakirin. Kalkê me hatin lê avakirin. Sala 1933 Tu li ber ket? Û carê kalkê me wexta hatin sê heb bûn Ehmed û Muhammed û Mistê. Her sê vana hatin li gund vê derê ava û zimler ewilê ava kirin ana gundê hûn dibê mêherinê cem Hecî Nayif. Ewilî li wê derê çend salkî man hinek ji mervanê me li wir man bavkekî me li wir ma û ê de hatin vir. Li vê derê bîr kolan û ava kirin. Yanî ev gund em bêjin gundê Mehelmî ye ji xwe me ji bîra kir destpêkê em bêjin hinekî ji me re bêje Mehelmî ji ku derê hatin xalo? Mehelmî em ji Kefirhewarê hatin. Ji Kefirhewarê hatin. Belê. Hinekî xalo em bêjin aliyê gund de, eşîrê di gund de, malbatê di gund de çend mal in? Wexta berî berî fetrakê dora 25 mala em tê de bûn. Vê taliyê xort mortê me çêbûn û zewicûn û çûn beleda. Ana em heşt mal tê diman. Em heşt mal mal tê diman evana em li gund in. Hinekî behsê bike îtîfaqiya gund, gundî bi hev re çawa ne? Gundî em giz zarê apê hev in. Heşt mal em giz zarê apê hev in û em mitefeq in bi hev re. Qediyê bela guhê serê kê ji me em di ber hev de dixesirên, em di ber hev de radibin, em ji hev re texsîr nakin. Em wek biran hîn elhemdulillah. Ti xîlaf mîlaf da me tune ye. Çolbostan. Xalo beriyan hat gunda de ode hebûn heta niha jî heye. Walla ana ode nemane. Piştî ev wilo mal jê çû tu ode nemane. Berê ode hebûn 25 malan tê de bûn qehwe hebû bi şev em çûn civatê em bi hev re diwenisîn me bi qelemaça lîst heta saet sê di do. Civatê we li ser çi bûn xalo? Civatê me walla hewlo qehwe bû em diştexilîn ser ji xwe re diştexilî diwenisîn. Wextê pirsgirêk yan jî meşakil çêdibûn we tê de hel dikir? Muxtar li gund hebû, meşakil hebû, mesûlkî gund hebû, muxtarê me hebû. Xîlafa keba em li hev rûdiniştin, me hel dikir. Yekî tadel xerîb li me bikira, me em guş me helmî di gund em dibûn yek, me qebûl nedikir ser hev. Tîfaqî hebû elhamdulillah baş bû. Xalo di vî gundî de em bêjin wek aş yan jî firna yan jî medrese hene? Medrese lê hebûn bes firna wan lê tune bûn na. Firne tune bûn. Û ji ku dirê tanî nanê xwe? Nanê me me ard me genim dibir êş me dihêra û me li tenûrê dixist û me dixwar. Li cem we aş jî nebû? Aş tune bû na em çûn xirbê bîstên vat ser çolbostanê coreyê. Aşek li wir hebû me çû genim dihêra û me dihatin me dikir ard û pîreka li tenûrê dixist. Heta niha jî nîne? Heta niha wala carna carna hinek ji malên me tenûrê dixin hinek. Ha pêşe çû roja carkê wilo tenerê hevîr kirin û li tenûrê xistin. Wekî din em nanê firnê ji me tê komîn, nanê firnê ji me tê. Em hinekî behsa mûsimê îsal bikin. Çawa bû? Mûsimê îsal ewilî me digot wê çewal deha û 12 bavêjê. Ana em diçinin çara û pênca davêjin. Ê çima xalo? Ê di di Nîsanê de di meha Nîsanê de germekat heraret bû 41 bû 38 zat şewiban. Yani bandora bandora germahiyê li zad hebû. Eywa zat şewibandin. Me simbil difirkandin libek genim tê tino. Yani ê îsal ne weke salê borî bû. Na na par jî îsal çêtir bû. Tev par jî pîs bû jî îsal çêtir bû. Barana par îsa a îsal ji a par bêtir bû. Bes mûsim deribî weke ji te dibêjim di Nîsanê de germek hat heraretek bilind hat û zat şewibandin. Xalo di gund de we di aliyê çandiniyê de di aliyê xwezayiyê de we bêhtir çi çandiye? Genim. Bes genim. Genim û ceh. Bes genim bêtir ji ceh çandine. Her gundek em bêjin yan jî her malek bexçe ji xwe re çênekirine. Na wala bexçe li cem me tune. Wala du bîr li cem me hene. Erkê ji xwe re bexçe ji bo mala xwe çêkirine. Sê bîr li cem me hene ji bo xwarina xwe çêkirine. Firotin mirotin tune. Te dî hinek bîr hene çêdikir xudra difiroşin. Ê me wilo çênekirin ji bo xwarina xwe çêkirin. Belê xalo em sohbeta te têr nabin heger tu dixwazibê dawiyê de yan jî talî de gotineke te hebê kerem bike. Na me şikra we dikin û ev tişka we mer kir û em dixwazin musaeda hûn mer bikin û. Temam xalo spasiya te dikim. Belê guhdarên delal hîna jî gera me di gund de berdewam in ha jî ez li gel di dayikê xweşik û delal im ji xwe bi hibiriyê xwe û bi xwe xweşik kirine jî îro ji me re em wan nas bikin merheba ji te re. Ahle û sehle. Tu çawa yadê? Sax bî yadê. Em te nas bikin? Teyûba. Ser her du çava Teyûba. Çavê te Mana navê te çi ye Teyûba? Teyûba. Yani insaneke baş î. İnşallah. Xwedê Xwedê zan. Belê yadê. Em te jî nas bikin tu çawa yî? Baş im sağ ol. Siheta te çawa ye? Elhamdülillah baş im. Elhamdülillah. Navê te bi xêr? Reda. Ser her du çava yadê Çavê te nayş sax be. Yadê îro xwe xemilandiye bi va hibriyê xwe yî xweşik bi va fistanê xwe yî berê ev kiras û xeftanê we yî berê ûçikê we yî berê. Em destpêkê hinekî nas bikin. Heta niha di aliyê hibriyê we de hinekî ji me re behsê bikin. Ev hibriyê we yî berê û nû vire li xwe dikin yan we beriya niha li xwe dikirin? Ji berê dilmenê ji wextê em ha wek wê keçikê bûn kiras xeftanê me ne û hibriyê me ne û kitana me yî elhamdulillah. Û me Hûn ji wan hez dikin? Kêfa me ji wan re tê û me sûretê Xwedê xera nekir, me bihê xwe ra nekir, me fealek li xwe nekir, elhamdulillah. Em xwezayiya xwe nehîn. Tama Xwedê paqijî, em karê xwe dikin û bez û bêrî û mirîşkin û elokin û ev karê me ev. Ma me çi bikin? Yadê hinekî ji mir behsa xwe bike, karê xwe bike. Beriyan hat li kîjan gundî bûy? Em li wextê em qîz bûn, mala bavê min li Zimler bû. Erê. Ana bi wextê mêr kirî el vir im. Ev dor 60 salî el vir im. Hinekî ji mir behseke dema got li mala bavê xwe bûy di aliyê karê te de te çi dikir berê? Min çi dikir, min hevîr dikir, min a lê dixist, min pez didot, min xwarin çê dikir, min pez êm dikir, ev karê gunda bû. Me ev dikir. Hinekî ji me re behsa adat û teqalîdan bike, adat û teqalîdê gunda piştî tu hatî vî gundî te çi dît êdî xweşbûna vî gundî wek ya gundê te bû? Hatim vî gundî Evaya min kir ev zilamê min e. Hebkî feqîr bû wed'î negird ne wekê mala bavê min xweş bû. Me hebkî feqîrî dî. Yani wed'î mala bavê te jê xweştir bû. Elhamdulillah. Tu bêhtir delalî bû li wê. Na na wî jî ez delalî Ew jî te delalî kiriye. Elhamdulillah. Xwedê we ji re bihêlê. Û ca elhamdulillah zarok çêbû wed'ê me xweş bû em ne poşman in. Te çi kar di vî gundî de kir? Me çi dikir wala karê pîreka, karê malê û karê malê bû ma çi bû. Te nanê tenûra jî çêf kir? Min nanê tenûrê, êştêlê, kutilk, şamborek, pelû mihşî, tirşik, tawe, girar, birinc, merga, hemî hemû tişt min çêkir. Erê. Di emrê xwe de. Bêrî, tem, teşî, tifik, tenûr hema tu bê çi. Yanî te tenûr jî çêdikirin? Te çawa çêdikir tenûr? Ne? Tenûr te çawa çêdikirin? Me herî tanî û me distira, me qam û tev lê dikirî û me distira heya qenc dibû wek benîşt. Û ca me kirin qor û me hilo ser hev lê dikir lê dikir û heya dû tenûr. Te çend roja dihêlişt? Rokê. Rokê sibê heya verî me re xelas kir. Divê me re rokê xelas kira. Çima yanî gereke tu rojê Hişk dibû heriyê xwe ser hev nedigirt. Divê hîn firîk bû te qorê dilê kira. Bo xwe ser hev bigire pev bizeliqe. Yek îşk dibû ê di xwe pê nedigirt ser radibû. Erê. Av mewlûd kir. Ya dê hinekî ji me re behsê bike li vê derê jî. Te dît digotin digoberiyan ha êvarî nanê xwe hevîrê xwe çêdikirin ji bo tirş bibe. Eywa ana êvarî em dikin em sibê zû lê dixin. Çima êvara çêdikir? Berê evê tirş me ji hevîr dikir me dikirê îca gelkî bima tama tirş diketê. Ana hevîr tirşê firincî ê firinayî. Em êvarî dikin ha sibê hewlo dibû tama hevîr tirşî nayê xweş danî. Sivik û xweş û nerm û. Te nanê sêlê jî çêdikir? A nanê sêlê hewlo. Te gelek teab xwariya. Erê wallah. Ya te çi em bêjin di aliyê mûnet de te bêhtir çi çêdikir? Mûnetê havînî, ê zistanî. Ê zivistan mûnet. Mûnet mes pel mehşî bûn pelê evê rezan dikesidînin. Meselen em van çimiştê evê şîn em dihêlin zivistanî. Pel û mehşiya kortan dixin kolên û ava bacana meselen ev tiştana. Erê. Tirşika em çê dikin dihêlin zivistanî wî çaxî bacan erzan em pir em qirqa tirmîzê deqtên dihêlin zivistanî. Ya dê ev te dît me got em behsa adat û teqalîda hingî bikin. Ev cilê we hûn pê diçûn her munasebata. Ev ûçik û kiras û xeftanê we hûn pê çûne her derî. Dawet ba daw em çûn daweta bi şiklekî. Û bi hibriyê xwe. Eza bi şiklekî. Em çûn malê cîrana bi şiklekî. Kiras pir bûn me xwe kirin. Ji zaroktiya te de ev cilê te bûn? Zaroktî de ev cilê te bûn? Dibê hey tu zarokî ev cilê te bûn. Zaroktî ev kiras bûn. Te ji ve û ev hibrî bûn? Ev hibrî û ev kiras dor serê xwe jî me girê dida. Ê ana îca em dor serê xwe girê didin ê ji dikev serî me. Em emir mezin bûne. Erê. Bes beriya niha we li serê xwe girê dida. Me dor serê xwe girê da terişe me hibriyek dida dorê û me ewlo çik çikan. Ê çima ev hebû? Çima we li serê xwe girê? Wilo minasib bû, pîrek minasib bû pê wê xweş me re pê xweş bû. Servekirî eyb bû, ana ya nema eyb. Em jî va bûn pîreka mezin serê me vekir. Ê ê me ez serê xwe girê dim ê ji dikev serî. Îsa 3-4 sal çavê min diêşê. Û ez mam servekirî. Erê. Ya dê hinekî em vegerin dawetên berê. Destpêkê em nas bikin daweta te çend roj bû? Xalê me çend roja daweta te çêkir? Rokê şêranî bû û roja rokê jî dawet bû. We ji hev hez kir? Hinê hebû dawet û sibê dawet bû û roja şêraniyê jî sê carî çêkir. Sê Yanî sê roj bûn. Sê roj ca ne ser hev ha ne li du hev. Wek îro hine bû sibê dawet bû ew li du hev bûn. Şêranî meselen berî wê mehkê bû, mehûn hîvkê bû hew. We ji hev hez dikir ji ber ku kalê wextê me bername çêkir hat li kêleka te roniştiye. Na wele wextê me hevdû kir. Kalo dibê erê me ji hev hez kir. Wê çaxê fedî û heya hebû xelkê nedigot me filano bikin em ê vî bikin em vî nakin. We hevdû nedîtibû? Na na me hevdû nedît dê û bavê mero mero dida. Ê ana qîzê ana dibê na em vî nakin em ê vî bikin. Ti te ti te em neçine qîzê ana. Te wextê te ew dît te jê hez kir? A piştî me hevdû kir me ji hev hez kir. Te ji dilê xwe hez kir. Te ji dilê xwe jê hez kir. Ji dilê xwe jê hez kir. Ên ha xalo dixwaze ke dî bênê. Ferza dibêje nayîn. Ferza dibêje bes ji te hez dike. Heneka dike. Heneka dike. Ji bo me aciz bike. Aciz bike va tu. Em li pişta te ne em jin li pişta hev in. Ez navê xwe bidim te. Ji bo ez te biştexim. Tamam. Na na kesî nayênê jin hemil pişta te ne. Delê ya dê ez dixwazim vê jî ji te bipirsim. Beriya niha dema ku dawet çêdibûn rîbanê sor li jina dikirin çima? Anha rîbanê sor. Beriya niha. Berî ana ka rîbanê sor jina nedikir. Ana li wan dikin. Çima? Kulîl milîlin ev kulîlê tenikin wilo. Û li pişta wan pê xweşik dikin wan pê girê didin. Yani ew Ê me berê eba bûn. Me kiras xeftanê xwe xwe dikir û ebe bi ser xwe da dikir tiştek çekê me nexuya bû. Çima? Ê hew adet wilo bû digo eyb ji bo kes te nebînê. Ez bo kes bûkê nebînê eybê heya hebû fedî hebû. Bera kes bûkê nebînê ser çavê me digirtin hêviyek ewlo ser çavê me dakirin ebel me kirin. Kaskî kiras xeftanê me nizanî lewnê wan çi bû. Ya dê ev çanda mehelmiya bû yan jî her kes wilo bû? Xelk giş wilo bû. Wê çaxê xelk giş wilo bû di eyamê me de. Ê ana ca bûne kulîl û bûne herkê wexta xwe. Ya dê digotin dema ku dua daweta de jî ji xwe ku hinek hebûn dawetê wa heft roj bûn. Heft rojan diman. Ê dayika te wa jî nedima heft rojan. Na ê me heft rana ma. Ka em ji Yadê bipirsin. Yadê tu ji me re bêje. Yadê bêm çi ji te re? Tu ji me re hinekî behsa gund bike tu ji ku derê? Ez vir im. Tu ji vî gundî? Na ez û zimler bûm berê ez hatim vir. Em xweyê hev in ha. Em xweyê hev. Em xwişkê hevdû ne û li vir zewicîne. Zilamê me jî zar. Zarê apê hev. We xerîb nînin heme Na na giş em mervê hev. Evet em gundaya giş mervê xerîb namet tune. Ya dê tu ji kalo hez kir. Erê lo ji kalo hez dikim wala. Ana jî hez dikim. Erê û beriya niha we ser hezkirinê hevdû kir. Me ji hev hez dikir me me hevdû kir. Ê we hevdû dîtibû. Wa hevdû dîtibû ê we hevdû nedîtibû. Ev lay ev lay apê wê yî û ev jî qîza apê wî. Lay apê hevî heq ev. Ê heq. Hûn her du xwişkê hevdû hûn hatin vî gundî. Kî ji we mezin e? Ez. Tu mezin î? Navbera we çawa ye? Navbera me Xweş e? Dema ku te nas kir xweş tu berî xwişka xwe hatî vir wele ew berî te na hat? ez berî hat. Dema ku ew hat çi qasî kêfa te hat? Erê kêfa min hat. Erê. Belê. Tu ji me re behsê bike karê xwe yî berê ê ku te Karê kiriye. berê em diçûn beriyê me pez dibir beriyê em diçûn kona me pez didot me Ya dê li wa kona we çend roj dihêliştin li wir li wê beriyê? Em li wê beriyê me me em du meha Sê meha em du meha diman. Çima hûn li wir diman? Yanî ji bo pez. Buhar bû, giya hebû, me pezê xwe bir çêrê vê de tune bû. Yanî heta bihar hebû hûn li wir bûn. Heya paleyî çêdibû. Heya paleya ciha çêdibû cam dihat. Erê. Dihatin malê. Nav ereba bû, şivanê me ereb bûn, em ne. Me nav ereba datanî û em di kona de bûn. Ba ba Çawa bûn civatê wê wê dirê çilo bûn? Wala baş bûn, xweş bûn. Te dî em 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 eşîrek bi hev re diçûn, em giş mervê hev bûn. Yanî hûn malbat hemû diçûne wir? Em mala xalê me bûn, mala birê me bûn. Te zarokê xwe jî dibirin? Me zarokê xwe dibirin. Ê çûn medreseyê li vir diman. Ê çûk destê me bûn, em wan me bi xwe dibirin û em diçûn. Erê. Me pez didot û me kar dikir û me dew dikila. Me dew dikila meşka. Ya dê we çawa dew çêdikir û meşk ew na? Meşk meşk me vê de çêdikirin eyarê heywana ê miya. Ê bizna ê miya me digiran û me çêdikirin me dikirin pelûlê dû me îca rewisandin û me paqij dikirin û me dikirin îca me çû reh çolê tanî rehê bin erdê de me derdixistin me tanî. Me tanî me dikelandin îca û ava wan me meşkê xwe dikirin îca qalin dibûn û te dî îca me dew tê dikira. Dew me dikira em şifeqê radibûn. Me me sê çar nexla dikira. Sê çar carî me dikir meşkê. Yanî geleke sê çar cara bana? E gelek bû. Êk pezî gelek bû, şîrî gelek bû. Me li mekînê dixist û me dikila. Û em kona û kona de me ba dikir her. Xweş bûn ew dem? Erê wallah xweş bûn. Buharê ew a ew barana hûr bi ser me dihat, xinava kona bi ser çavê me dihat, em di xew de bûn. Me kêf kiribû. Wek ana, xwezî ana em dîs wilo bana, em kona bana û pezê me wek berê ba û em em beriyê bana. Em ne li vê de. Hûn ji beriyê hez dikin? Erê wallah. Û em çûn beriya heyatê bê bes. Wallah. Ya tê hinekî tu ji me re behsê ke wek penêr ew na te ji malê re çêdikir yan jî te difirotin? Li wê de li beriyê na me me dew dikira. Û te penêr çênedikir? Na me rûn dikir çê me dikir rûn me dihiland û me dikir hîza û me tanî gund. Ca ew şîrê xwe ê tirole ê mekînê me dikir çortan. Çortan çi bû ya dê? Çortan ew jî dew me Me dewê xwe dikir kîsa, dibû wek mêst û me radixist û dibû çorta. Carna carna îca vê taliyê çend sala vê taliyê îca dihatin ji me dikirîn. Dihatin şîr dikirîn, şîrê tirolê. Hate şîr difirot? E me şîr difirot teneka deh wereqa bû, 15 wereqa bû teneka şîr. Erê. Erê erê. Hingî berê arzan bûn. Erê la tiştê berê û ma tiştê berê belaş bûn. Ma çi bûn? Kîloya rûn pênc wereqa bû. Ya dê te rûn jî çêdikir? Ez xwe buharî kona me rûn çêdikir. We rûn çawa çêdikir? Rûn jî me me meşkê dikira dibû nîvişk û me datanî me dikir iyarûnka ew jî iyarê cildê pez bû. Hineka wek xurma dixistin nav nîvişk de. We jî wilo dikir ji bo tehmayê na. Na xurma. Rûn bû yan jî nîvişk bû. Na na. Xistin nav de. Ne me ne. Rûn bû ne ya dê. Me dims dikir me li hîza dikir. Me dikir hîza. Yanî ji bo tehma wê na. Ji bo tehma rûn xweş bibe. Ji bo tehma iyara ji rûn neyê wê. Me dims dikir û me rûnê xwe berdidayê. Onca me tanî gunda ne hîzek û ne dudu hinka dehîz pazdehîz tanî û ê me wilo me. Hesab pezê te çi qeyser. Ênka 400 bû, ênka 500 bû, ênka 100 bû. Hesab şîrê te û pezê te. Biharî gundî hemû diçûne beriyê. Em giş diçûn. Heçê pezê wan. Heçê pezê wan hebû diçûn. Em kalo diçûn. Zarokê me me re bû. Keçkê keçkê kalo ha, keç xwehî wî, xwehê kalo mer dihatin. Me me tedî ew jî mer dihatin alîmet kirin wî. Mam tenê ew mer dihatin wan jî kar alî me kir. Nanê sêlê me lê dixist qona me dixwar. Te nûr me nûr tune bû nanê sêlê. Te nanê sêlê çêdikir? Eh me nanê sêlê çêdikir. Me dixwar. Û tedî me qira dibin têra. Xwarina we li wir we çi çêdikir? Me çê ew xwarina me weka ana petat bûn, mecan bû, xiyar bûn, mesela te mireba bû, helaw bû. Hero goşt. Hero goşt, hero me berxik ser jê. Ha we berx digirandin. Ha me berx wir digiran û me dixwarin. Mêvan dihatin me berx ji wan ser jê dikirin, me nanê têrê lê dixist, me hemû tişt çê. Û xwarina çola heyat e. Gelek xweş e. Erê mêvanê me dihatin cana me du du ser jê dikirin. Cana me siyê ser jê dikirin. Erê. Û me çê dikirin û me dixwar. Erê wan çi. Ya dê tu ji min re hinekî behsa hibriyên berê bike li aliyên xerbiya bêhtir hibriya li xwe dikin. Yanî ev adeteke li cem wan. Çilo? Wek hibriyê ku ev niha ku hûn xwe dikin. Adet e li cem wan. Eh cem adet wê. Yani ez çûçkaniya xwe de te li xwe dikirim. Erê wala çûçkaniya xwe de vî serî me bû. Porê me nixumandî bû ji ewil de û me li mêja xwe dikir. Û cil û bergê wan. Em beriyê jî me xwe dikirin. Beriyê jî ev çekê me bû. Hûn pê çûne her derî. Hûn tê de mirtah bûn. Tê mirtah bûn me. Em elimîne ana em xwe nekin çêna. Hûn pê diçûne munasebat. Em çûn daweta, em çûn eza. Em pê çûn hemî tiştî van çekê xwe. Erê ji ewil de. Erê. Erê. Ya dê hinekî ji me re behsa îtîfaqiya di vî gundî de bike. Îtîfaqiya vî gundî Ya dayika bi hev re, jina bi hev re. Em giş elhemdulillah me vê hevên û em dirûn tên cem hev. Em cem hevên. Giş mala xal û apê hevên. Û em dirûn tên ser hev dê. Em hevdu diqedînin mesela ana tu bê cem min tiştekî, ez herim cem te tiştekî. Musaede hebû. Musaede heyî. Wala yê tu bê bê ka seyara te wala şixulê min mesela gebeka heye. Em ê te em herin cem hin ka wê ew jî bidin meriv. Ne wilo meriv merivê heve gundiyê heve. Divê mere hevdu biqedînin wey. Me hevdu em hevdu diqedînin elhemdulillah. Em belkî ji hev re baş in. Saada hev dikin em cem hevên. Em dirin malê hev. Gundin helê narin cem hev, hev re naştexilin. Ê me ne wilo em meriv in. Giş meriv in. Xerîb na me tune ne. Hemd ne pîrek ne zilam. Em giş merivê hev in û em gund in û em cem hev in. Ya dê di dema berê de wek dayik civatê we berê li ser çi bûn? Hûn li ku dirê kom dibûn? Em kundê mesela civatek heba ez biçama cem vê ya cem xwe xwe. Yek pîreka din bidî te em her du li hev rûniştinê tedî yek din hat yek din hat cana em dibûn neh deh cana em dibûn du du cana em çar bûn wilo em li hev rûdiniştin em ji xwe re diştexilîn. Me qala ya tê qala mirîşka bikira ya tê qala pez bikira ya tê qala xwarina xwe kiriba. Ya tê qala tê gota îro filan tişt min çêkiriye mesela ya tê gota zarokê min wilo kirin û wilo kirin ev civata me ev. Erê. Erê. Civatê wê berê xweş bû. Erê wala xweş bû. Belê ya dê ez dixwazim vê jî ji te bipirsim. Di aliyên bêjin di gund de te jî tenûr û ev na çêkirine nan ne? Nanê çilo ê me. Nanê tenûrê, tenûr. Ah me çêdikir nanê tenûrê me. Me lê dixist. Me nanê tenûrê lê dixist, me nanê şikeva lê dixist. Mêvanê me Ya dê nanê şikeva çi bû? Nanê şikeva. Sêlê. Ha nanê sêlê bû. Ha ê sêlê. Mêvan dihatin me bexşe jê dikirin û me nanê sêlê lê dixist û û me çê dikir ji wan merge hemîs birinc cana me dikirin binê me sefê xwe û me merga xwe goştê xwe merga xwe bera ser dikir. Erê. Ev a dikelif navê wê. Me digot a dikelif em ê çêkin. Yanî te çi xwe re çi mûnet te çand? Çi? Mûnetê te çi bû? Mûnetê me çi? Weke mûnet te çi çê dikir ji havînî û zistanî re beriyan? Zivistanî re me pelê reza dikesi de em dikesidîn. Em qetirmîzê deqtê dadigirin tirşik. Em mesela bamiya çê dikin. Em îsota dikesidînin. Evan tiştê ev ê zivistanî û ê havînî jî em ev tiştê havînî hele havînî bacan hene tişt hene xiyar hene bacan hene. Evana jî em. Yani te beriya niha ji xwe re baxçe çênekiribûn? Na wallah berê wallah me sê çar pênc şeş sala bîra me hebû. Te çi çand ji xwe re? Me ji xwe re ceh û genim me ji xwe re baxçe jî têra mala xwe çêdikir. Te baxçe çi çand? Bacanê reş û ê sor û îsot û bamî û. Ew ji malê re bû? Cûr û xiyar û ev tiştê baxça me giş çêdikir. Me ji mala xwe çêdikir. Ê felah ji me û xwe çêdikir. Ya dê we beriya niha savar jî çênedikir nedikir. Berê birxul çilo ham ana dikelî. Hîn jî hûn çêdikin. Hîn ana jî em dikin. Ana ê me. We çawa dikelan? Elhamdulillah em neqriyê evê mezin em tînin û em datînin ser kuçka di ê gur û avê berdidêne û em germê xwe bêjin dikin û em berra ser berra didin. Heya dikelê heya ew germaya dikelê. Çend roj ad maya dê? Ya welê rokê de giş rokê me çê. Ê me elhamdulillah zarok hene. Malê zarokê me hebû ana hene em pênc çewala dikelîn. Pênc çewala. Ji te re jî û ji zaroyê te re jî. Ez min û zarokê me re elhamdulillah. Em dibin êş û em dihêrin û em tînin. Aş îca ana a berê me ji hev digirt bêjin ga. Îca ana aş digire. A ji hev digire. Em li êş li hev digirin û gişê em hazir dikin û em tên malê. Belê beriya niha gelek tiştê berê hebûn wek destar. A destar me dêra me ê berê li hev devet hewyan me destar dêra me distira me xa me tedî me wilo davê ser xorta ser tişta destar me dihîra. Ana va îca ana bûye aş nema xwe tişkî. Go hesanî î. Erê xesala dew heyî xelk pê dew dikilê. Berê xesala dew nebû? Na na ma xesalê çeka hebû. Na. Eh ma ana xesalê çeka pîrekê ana kêf kir. Xesala tematîk te çekê xwe têxê te her gundekî te her nav mala te her tu bê çekê te cahiz. Lewloyî. Belê. Beriya beriya niha her tişt bi desta bû. Me bi desta çek dişuşt. Wela me du pîrek em li ber tifkê rûdiniştin. Av jî ser tifkê bû me bişkul dikirin bin û ser tifkê û ca pîrekek vayî tifkê rûniştiyek li vayî teşta di û çek kufê kufetî wî hebû. Ya dê û neçûne pûş beriya niha. Berê la û pûş me kişand heyatê wî bes. Piştiya û seriya. Tu çûbûyî ka jî ya dê? Tu jî çûbûyî pûş? Piştî çêt kirin bênder me bi seriya çêt kirin. Bênderê mezin me bi seriya çêt kirin û em çûn bişkula çolê çewalek me tije dikir me serracî ser pişta xwe dikir û em dihat. Ew ji bo çi bû? Ew bişkul ji bo zivistanî bû. Ji bo soba. Erê beriya niha mazot jî nebû. Mazot tune kê kê sobê mazotê hebû. Ê êrdû bû. Em ber tifka bûn em ber sobê êrdû. Me teab gelek dîye. We gelek teab dîtiye. Êdî bes e hûn nema kar bikin. Erê wala heqî bes be. Ber bûkê we qîzê we vêce kar bikin. Qîza mêr kur çûn. Elhamdulillah bûkê me hene. Va yek cem min va min cem min ez wê tenê. Ê baş. Wala baş bûkan baş elhamdulillah. Belê edê sohbeta we her tika têr nabim. Xwedê emrê we dirêj bike civata we têr nabim. Hûn dixwazin talî de tiştekî bêjin kerem kin. Gotineke we yî tarî hebe, silavê we hebin, kerem kin. Ahlen û sahlen ser çava û ser çavê me hûn hatine silava li heval mevalê xwe kin. Înşallah Xwedê şixulê we bimeşîne û Xwedê we neheyirîne. Înşallah hûn hûn her heb çika we bilind bibe. Sax be Adê. Ez kêfxweş bûm, spasiya we dikim. Belê guhdarên delal li vê dirêjî em digihîjin dawiya bernameya xwe heya xelekeke din hûn her bimînin di nava xêr û xweşiyê de.